Şofêrêd pîr û kal pitir rû bi rû lêkdanêd otombêla dibin ji kesê dî. Rêveberiya Niştîmanî ya Silametiya Rewan Rêyan radigehînît ku xelkê pîr û kal li Amerîka 9 li sedê ne. Şofêrêd pîr û kal berpirsyar in beramberî mirina 14 li sedê bi lêkdana otombêla û peyada. Vêca pêdivî ye kesê cihêl çi bikin berî ku dîtina çavêd wan kêm bibît ku egera xwe li ser silametiyê bikin. Ev e jî dibîte cihê xemê bo Steve Kramer û hevsera wî Dana. Li destpêkê min hizra gemeka dî bi tenê kir lê li piştî hingî ez rahatim û pitir bo min bi zehmet bû. Kramer pişikdarî di bernameka ceribandinê de diket ku kompanyeka bîma otombêla pê re bît bû şofêrêt ku emrê wan 50 salî pitir e li wîlayeta Pennsylvania. Ev e çêdibit derfetek bit ku em bi erzanî bideyne kesekê bo hindê programî werbigirin û şarezayiya xwe piştrast bikin. Şofêrekê dî Robert Luvilas dibêjît berdewambûn li ser bernamê bi zehmettir e ku wî hizir dikir. Li demê tu hizir dikî ku di wî karî bi başî dikî, hingê hizra mirovî hişyartir dibit. Lê vekolê di weko Gêrê Siman li Zanîngeha Kalîforniya li Los Angeles dibêjît kompûter mêşkê mirovî hişyar diketin. Ew dibêjît ku mêşk bi kar dikevî demê kitêbekê dixwînî an berê xwe dideye înternetê. Me yê dîtî hindek ji van bernama egerê demdirêj yê teyn. Heke yariyê di vîdeoyê egera xwe hebî dê şofêrê pîr û kal jî fêr bin ka çawa pitir hişyar bin demê otombêlê dihajon. Şarezayê te silametiya hatin û çûna rewanrêyan bêjin, yek ji egerê serekê lêkdana otombêla ku kesê di pîr û kal aliyek bin ew e ku xweşçûna xwe sis nakin demê otombêla xwe dizivirînin an jî gelek cadê bigirin demê dizivirin. Li gela wîlayeta destûrnamê pîr û kala zû bi zû têne nûkirin da bêne ceribandin. Lêva kula hêvî heye ku yariyê di vîdeoyê harîkariyê bikin bo silametiya xelkî li highwaya.